Bajara Diyarbekir te wer kir kî te min xistiye ax û xwelî. Em teman tê wê bûn, em ji ax û xweliyê çê bûn, lema ku em serê li wê rê bûn. Wax! Mamê Elî, Mamê Elî, tu çawan î, rewşa te baş e? Bi Xwedê rewşa min gelek baş e, hewşa min ne baş e, kes min re nabin heval û arqadaş. Her bêjî tu her hebî, tim û tim cara tu ji me re kilam û gotin û lewce û li ser zar û zimanê kurdî tu bibêjî. Ez gotina dibêjim feqet kin ne dirêjin çimkî gava ku were heqî ez hîna bibêjim. Îro xwe dişêrin ji me re nahêlin ez nizam temamê çî ne dibê son bixwe dijmin dor li me girtîne. Mamê Elî bira li me neyê serra sibê bîna bayê Diyarbekir bakî gur e. Derdê me pir e kura dilê me li hundir e. Ez ê bala xwe didimê ji xwe re koçerê me li serê çilan û çiya li hevdu dizivire. Cî û war tune ji xwe re.